Li ser vê mijarê ji hêjayê Samir Fehed şirovekarê siyasî ji Berlînê dipirsim. Hêjayê Samir tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Bûyerên beravê, bûyerên Swêdayê dilê Kurdan jî tirsandiye bi taybetî piştî hatina vê desthilatê bû ser hikmî lê navçeyên Bakurê Rojhilatê Sûriya grûpên nêzîkî Ehmed Şer'a nêzîkî desthilata wî zêdetirî 20 caran hêriş encam dane li navçeyên Bakur û Rojhilatê Sûriya ku navçe ne di destê Kurdan dane. Ev jî tirseke mezin çêkiriye bi taybetî di demekî de ku xwesteke zêde ji Şamê heye ku Hesedê çekên xwe radestî desthilata nûke ya Şamê biketin yan jî bibîte beşek ji artêşa niştîmanî ya Sûriyeyê. Hewedît Encûmenê Asayîşê jî daxwaz ji desthilata Şer'a diketin hemû pêkhateyan dûr ji etnîk û olê biparêzîtin. Gava Encûmenê Asayîşê bi belge vê daxwazê ji desthilata nûkeya Şer'a diketin. Boçî civaka navdewletî beramberî van binpêkariyan tenê bi daxwaz dihêne deng. Belê silav li we bin û spas bo wê mêvandariyê û ez dixwazim bersiva te bidim ji ber ku gemarûyên ser Swêdayê hêj berdewam in ew heyama nêzîkî mehekê ye ku li ser Swêdayê gemarû her heye û her wiha ez dixwazim bêjim ku zêdetir ji 500 kesan tûşbûyên şêrpenceyê hene li nava Swêdeyê û nekarin biçin nexweşxaneyan ji bo wergirtina çareseriyê. Her wiha ew jî bûye pirsgirêkeke din. Her wiha bo vegeriyanê ji bo pirsyara te parêzgeha Swêdayê em dizanîn ku komkujiyeke mezin lê hate kirin û ta niha jî di bin dorpêçan de ye û em Ewa ku di heyama wan di roja de çêbûy ew ê jî pirsgirêk zêdetir meztir lê kiriye ew beyannameya ku ji wan hatiye derxistin û Şêx Cerbû got ku komkujî hatine kirin. Û hemû alî jî her çiqas di hewlên xwe yên berdewam de ne ji bo gehiştinê bi çareseriyekê lê me dît piştî wan hewlan jî hê jî çekdaran êrişî ser gund û cihên din jî yên derdorên Siweydayê kir û me dît jî şeva derbasbûyê ku hejmareke çekdaran çûne nava nexweşxaneyekê û hejmareke zêde ya xelkî û ya karmendên tenduristiyê komkuj dikin. Başe başe hêja Samir temam em hemî çîrokê zanin. Em zanên li Swêdayê çi çêbû em zanin heta nuha jî gemarû heye em dizanin grûpên çekdar hêrişê dikin ew hemî bi serê xwe. Lê Encûmenê Asayîşê dibêjîtin divêtin hikûmeta şera hemû pêkhate û olan dûr ji etnîk û ayînê biparêzîtin. Gava Encûmenê Asayîşê we dibêjît, Emrîka we dibêjît, Rojhilata Navîn welatên wê zorbeyê we dibêjin. Boçî ev daxwaze tinê ev tişte tinê di çarçovê daxwazê de maye. Yani boçî bêdengiyek ji desthilatê heye, boçî hîç reaksiyonekê cidî nîne. Belê ez dixwazim bêjim civata asayîşê ku ew beyannama der kiri şeva derbasbûyî di dehî mehê de wan gotareke ron û xwe ya aşkera kir û behsa wê yekê kir ka 40 ewa li Swêdayê çêbûy ew komkujî ye ew pirsgirêk û em weke me di gotara civata asayîşê jî de dîtî ew sor e an ku rij de li ser wê yekê ku Ehmed Şerh gerek pabendî rênimayiya û pabendî rêsayên navdewletî bibin û civata asayîşê gelek tûreye ji rijêma niha ya Sûriyê û behsa wê yekê jî kir ku di berê jî de çi bi serê hikûmeta ya Beşar Esed hat bi heman awayî wê ew çarenûs bikevîte rêya rijêma beş ya Ehmed Şerî jî û gereke Ehmed Şerî gelek li wê beyannamê têgehiştibî ewa ku ji civaka ewlehiyê derketî. Hêjayê Samir, li Brukselê pêkhateyên Sûrî di nav wan de Durzî, Elewî û Kurd pêkhateyên dî kom bûn. Diyar e her hemûyan çav li fîdraliyê ye, li nenavendiyê ye lê Sûriye. Desthilata Şer'a jî bi piştevaniya Tirkiye ji vî alî û alê din bi hemî rengekê dibêjin fîdralîzm ne mumkin e. Yê daxwaz jî biketin dê me li pêş xwe bibînîtin. Aya bi vî halê heyî Sûriye ber bi kî ve? Di navbera daxwazên Kurd û Elewî û Durziyan. bo federalîzmê û redkirinê ji Şamê. Belê birêz me em di serdema rejîma Esed jiyayne û piştî derketina Fransiya ji Sûriyê me nêzîkî 75 sala em di desthilata merkezî de jiyayne ya nafederalî ya namerkezî de Em jiyan lê me tiştek jê negirêda û ew daxwaza lamerkeziyetê yan ku federalî ew mafek rewa ye ji bo hemû pêkhateyên Sûriyê nek bi tenê Drûz yan jî Kurdan. Her parêzgeheka Sûrî ger bixwaze bibe herêmeke federalî ew daxwaziyek rewa ye ji bo her kesekî. Me li serdema Beşar Esed jî de dît ku desthilata Sûriyê çi komkujî li hember xelkî dikir û ew ewa ku li rojhilata li Bakur û Rojhilata Sûriyê jî çêbûy ew daxwaza guftûgoya nîştimanî dikin û ger ew daxwaza la merkeziyetê bikin tiştek têda niye û tu rêgiriyeke navdewletî jî nîne ji bo yekê. Durzî daxwaza federaliyetê dikin, daxwaza sereke ya Durziyan di Sûriya nû de çi ye? Ew îro îro piştî ku me dît ew me me ew binpêkkarî û ew komelkujî dîtin ku li ber ava Sûriyê û li Siweydayê dîtin û ew komelkujî û ew dorpêçkirin ku ta niha jî berdewam e li ser parêzgeha Siweydayê em daxwazê dikein ku îdareyeke xweser ji bo deverên başûrê Sûriyê jî hebî ji ber ku ew desthilata niha weke ku Şêx Hennawî got û em bi wan jî re li hev hatin ku em herêmek serbixwe bi herêma xwe ya taybet hebît û ew dadperwer bin li hemberî hemû parêzgehên Durziya û yên Kurda û yên Elewiyan û yên hemû pêkhateyên Sûriyê. Lewma ew desthilata niha li Dîmeşqê hey ew piştevaniya Tepeserkirinê diket, ew piştevaniya demkutkariyê diket, ew piştevaniya corek ji dîktatoriyetê diket û mafek rewa ye ji bo her kesekî, ji bo her pêkhateyekê li Sûriyê ku ew daxwaza şêwazê birêvebirina devera xwe bike. Anku gelek em baweriya me nahêt li Siweydayê ku em careke dî bibêjin werin bila hikûmeta Ehmed Şerh bê desthilata xwe li ser me bisepîne. Me dît çi komelkujî hatine kirin, me dît çi cînosayd hatine çêkirin. Em çawa baweriya me carek dî li wan li wan desthilatdara bê yê ku ew hemû binpêkarî kirin, careka dî em xwe bidin ber destê wan. Êdî nema baweriya me bi wan maye. û me sulta xwe ya taybet. Gelek spas hêjayê Samir Fehed şirovekarê siyasî ji Berlînê.